Temaşevanê hêja niha jî vegerma cem mamoste Ebdulxefar Mihemed endamê Komîteya Herêmî ya PDKS piştî salekê ji zîndanîkirinê sala borî weke îro 21 Gulan 2021 hatibû binçavkirin. Îro 21 Gulan 2022 serbest hate berdan ji zîndanên PYD bawekî rasterast bi min re ye. Mamoste Ebdulxefar destpêkê pîrozbahiya serbestberdanê li te dikim. Te kerem ke girtê behsa ku ew dema te di zîndanê de bi ser birî te çawa birê vebir bi çi rengî teamul girt te hate kirin çi tomet arasteyê te hatine kirin kerem ke. Destpêkê ez spasiya we dikim û tu sala we ji min re û ez ewil spasiya heval û dostê xwe û ehlê xwe dikim ku hatine pêşiya min û ew qedr û qîmet û hiştin ku ez ez hê jî Kurdiyeta xwe behs min û yê îro ku tevê zindana de di ber kurdiyetê de xem tê de nîne. Çiqa tadarî jî hebê xem nakê. Hedefekî mo heye wexta em hot ber de kar bikê girtin jî hebê xem nakê û û saeta te xweş. Ser çava. Mamoste Abdulgafar. Belê. Di zîndanê de dixwazim eger Tu bixwazê bas bikî yanî çi rengî teamul ger te hate kirin, gotina te piştî derbasbûna salekê di zîndanê de çi ye ji bo aliyên ku tu girtibûn, aliyên dost û hevalê te, banga te gotina te çi ye ji wan re kerem ke. Zîndan bi temamiya xwe ve ji xwe nexweş e, kes nikarî bêjî wela zîndan xweş in. Ferqa zîndan û zîndanê jî heye. Ez jî weka her yekî got wê zîndanê de hazir ez jî yekê ti xisûsiyeta min di wir de nebû wela ev endamekî Kurdiyet kiriye ji notî ve heta weke niha di berdewamiya karê xwe de ya wela kamê qîmetekî xeyrî dinê de. Belkî hinek mumeyîzatê emrê min hebû ji nefsa we xortê ku min re hazir hinek xortê kurmanc tê de hebûn ew belkî qîmetê min li cem we bi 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 kurdiyet û bi hejêkirin li min meyzandin. Jê û pê de tehma tehmê ku ketin fikra min de ne tehmê ku ez bikevime zîndanê de we salekê tê de bimênim û yanî zulmek li min bû. Ez îro derketime piştî salekê ez dînim ew heyata ku min derbas dikir bi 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 nexweşî ez îro ez leqayî dibim. Kurê min zewicî ez negihamê de, keça min zewicî ez negihamê de. Mezinê aîla me miriye min nedîtiye. Ez hatime va îro ji min re dibêjin bê wela mezinê aîla we timamî miriye. Ka ji vê nexweş dibim. Hema çiqas zîndan xweş bê û çiqas ez ez rehetiyê jî bidimê de ev her sê nuqte tenê dihêlin ku kezebşateyê cem biçê bike. Dûvre ez zîndana xwe fêhê dikim. Elhamdulillah ez ne di ber tik herê neqeş de hatime girtin. Ez di ber kerê mebadeyê xwe de hatime girtin. Mebadeyê ku ez mezin bûm. Ez ser meziniyetê ez mezin bûm û ez ber van mebadeyê hatime girtin û min soz daye ez jê neqerim û ez ê bînim berdewam bikim. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Ebdulxefar Mihemed endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye ku tu mire bûyî, careke din pîrozbahiya serbest berdanê li te dikim.